Godayên birêzim berdam li pêşişkirinî bernama Kurdî ji Radyoya 2000 FM. Derbarê rewş û şerê herî dawîn li bajarê Kobanê û rewşa li Sûriyê û hin babetên din em yê pevînekî tev Serokê Desteya Rêveber ya Kantonên Kobanê Parêzer Enwer Mislim bikin ku ew niha ji bajarê Kobanê tev me ye li ser xeta telefonê. Keke Enwer roj baş spas bo dem û beşdariya te li vê pevîna tev Radya 2000 FM beşî Kurdî li Sydney Australia na wekî em zanin demeke şer navberî çekdarên DAIŞ û hêza Yeketiya Parastinê Gel li dor piştî Kobanê berdewam e gelo rewşa herî dawîn ji encamê vî şerî çi heye çi li cem we heye? Berî gişkan em silav dikin ji hundir kantona Kobanî ya birîndar xelkê me yî li Australya ê rûniştî û ê ku li me guhdarî dike. Bi rastî dema dawî hêrişên DAIŞ, hêrişên hêzên tandiraw serem serî sînorê kantonên Kobanî xwe bi cih kiribûn. Ji deveran pir hatibûn, ji dewletên derva, ji dewletên Ewropî, Erebî pir hatibûn ji bo hêrişê kantonê Kobanî bikin. Ji ber nêzikatiye 19 Tîrmehê zatê me derbas kir. Ewana 19 Tîrmehê li çavekî lê dinêrin ku çawa gel xwe rêva bibe, ku çawa kanibe Kurd carê yekemîn di dîroka Sûrî de, di dîroka Rojhilata Navîn de, di dîroka Rojavayê Kurdistanê de Kurd bibin xwedan rêvebirî, Kurd kanibin saziyê xwe, kanibin rêxistinê xwe bi xwe bi xwe kanibin pêşxînin ji ber wê jî netehemûlkirina wan li vê rêvebirî re hêrişên herî mezin û herî giran li ser kantonê Kobanî de hat. Hêriş berdewam e lê hema xelkên Kobanî teve zarokê xwe gişkî bersîvên va hêrişan dan. Û kanibûn îsbat bikirana ku Yekîniyên Parastina Gel quwetê herî rewa ye di hindir kantonê Kobanî li hember va hêrişên tandiraw û kanibû ber xwe bida, yanî di Dêrezorê de bajarekî wekê Dêrezorê bi dehezaran leşkerê azad tê de heye, Reqê bi dehezaran leşkerê azad tê de hebû nikanbû ber xwe bida li hember va hêzên tandiraw, Yekîniyên Parastina Gel bi rastî kanibû ber xwe bida û heta niha jî ber xwe dide. Û kanibe xelkên Kobanî û kantona Kobanî biparêze, rewş niha di vî astê de ye. Baş e, ew şerê ku demeke berdewam e niha gihîştiye kur, çekdarê DAIŞ li ku ne, şer li çi cî heye? Yanî me got serem serî kantonê Kobanî di halê rojhilatê Kobanî de nêzîkî 55 kîlometr 60 kîlometr di sînorê Kobanî de ne, di halê rojavayê Kobanî nêzîkî 40 kîlometre, di halê başûrê Kobanî Nêzîkî si kîlometre wana cî xwe girtiye. Di wê sînoran de hêzên Yekîniyên Parastina Gel û xelkên Kantonê Kobanî li kêlekê hev û teve zarok û jin kanibin va bersîvê vê êrişê bidin. Sînor serem ser li vî astê de yanî. Kî li paş DAIŞ e û kî yarmetiya çekan dide van ku vana bi vî hawî hêza xwe mezin dibine, ji Mimic û Bab û Cerablusê de bigire ta digê Dêrezor û Mûsilê ketiye jêr desthilatiya wan, gelo bi bîr û baweriya we kî li paş DAIŞ e? Yanî kek Mustafa yanî ev DAIŞ wek rêxistinekî wekê şîrketekê ortax tê de pir in. Yanî parê rejîmê ji tê de heye, parê Tirkî ji tê de here, parê Qeterê ji tê de heye, parê Xelî ji tê de heye, parê Îranê ji tê de heye. Her her hêzên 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 ku navnetewî ê ku naxwazin îrada Kurdî bi ser kevê her kesî parê xwe tê de heye. Zata hate aşkerekirin berî demekê ku çawa Mûsil di sê saetan de 85,000 eskerî Iraqê tê de hebû bi sedan tang û bi sedan makîneyên Hammer çawa bi tîfaqekî teslîme wan kirin. Wan jî ev sîlehê top û tangê giran heta sîleh ne wek dibên di navnetewî de qedexe ye ew jî derbase Sûrî kirin û pê re jî derbase Rojavayê Kurdistanê û bi taybet li ser serî kantonê Kobanî. A duduyan ev alîkariyê ji halê rayedarên Tirkî de gava ku ev DAIŞ di cendir Tirkî derbase Sûrî dibe ev jî tê aşkerekirin bi dehan kuştiyê wan li vê derê hate îsbatkirin, pasaportê wan hate bêlikirin ku di hundir Tirkî re derbase Sûrî bîne. Vaya jî hate aşkerekirin di misteşfeyê Tirkî de alîkariyên rayedarên Tirkî di hêlên çûn hatinê wan, di hêlê derfetê ku wan derbasên kantonê Kobanî bikin hate aşkerekirin. Ji ber wê jî ev tê îsbatkirin ku îrada Kurdan ji ber ku Kobanî de dest pê kir, ewna jî qebûl nakin va îrada pêş keve, ji ber wê jî destek didin DAIŞ ji bo ku vê îradê di hundir Kobanî de bixînin û ji bo ku asta Kurdistanî jî ev îrada. pêş nekeve û îrada Kurdistanî jî bikeve. Li gor hin çavkanên di desta ku hêjmarek ji Kurdên Bakurî Kurdistan bi taybetî ji bajarê Sirûc û Orfa derbasî Kobanê bûne bo piştgiriya miletê Kurdên Kobanê bikin, gelo hêjmar çend bû û rola wan çi bû? Yanî ew seferberiya ku berê Desteya Parastinê hatibû îlankirin, pê re jî wek Desteya Rêvebir Giştî got ê ku kanibên sîlahê rake ji bo parastina xelkên xwe, ji bo parastina kal û pîrên me, ji bo ku parastina zarokên me her kesek berî xwe bidin navenda yekeniyên parastina gel ji bo rake. Ji ber wê seferberî jî di asta netewî jî di asta Kurdistanî jî hate bangkirin. Ino bangawaziyek ji bo ku li kêlekê Kobanî bisekinin ku her kes kanibe va hêzên tandira û wek divên nehêlê derbase kantonê Kobanî û ji bo ku qetlîamekê çêneke. Lê bi rastî bersîvên herî herî pêş û herî pêşketî ê ku li xwedî li li kantona Kobanî derketin xelkê me yî Bakurî Kurdistan bû. Bi sedan hatin derbas bûn kantonê Kobanî piranî wan tevî Yekîniyên Parastina Gel bûn ê din jî li kêlekê sekiniyan ne bes pêşgirî dan. Got em xwedî li şoreşa 19 Tîrmeyê derkevin, em xwedî li kantona Kobanî derkevin. Ji ber wê jî piştgiriyê wan ê xelkê me yî Bakur bi zarokê xwe, bi jinê xwe, bi ixtiyarê xwe, bi ciwanê xwe gişkî piştgirî dan Kobanî û derbasên Kobanî bûn, bi sedan derbas bûn. Hinek ji wan tevî Yekîniyên Parastina Gel bûn, hinek jî li kêlekên milet sekinîn. Ji ber dibên ku eger dewletên Tirkî, rayederê Tirkî ku alîkarî dide DAIŞ, em wek xelkên sivîl, xelkên Kurdê Bakur, Em jî alîkarî û piştgirî xwe didin sivîlên xwe yê Kurdê li Başûr ê Rojavayê Kurdistanê û li Kobanê yanî. Li gor min raporên desta ku Desteya Rêveber ya Kantonên Kobanê biryarek standiye bo ew kesên temen navberî 18 ta 45 salî beşdariya xizmeta leşkeriya îcbarî bibin. Gelo ev ya rast e? Belê rast e. Yanî hûn zanin zerf û mercên kantona Kobanî têra derbas dibe, hewceyê wê heye. Xelkê Kobanî berê bersîvên va hêzên tandiraw da, xelkê Kobanî berê parastina xwe dike, xelkê Kobanî gund bi gund bî ciyê mewziyan e ku li hember va DAIŞ. Lê hema pêwîstî heye ku ku zagonek ji bo rêxistkirina ku her kes mafên rewa ê ji bo parastinên ji vê kantonê re divê pêk bên. Ji ber wê jî duh Meclisa Qanûnsazî li ser vê zagonê hat qebûlkirin bi rengekî erênî. Ê kesê emrê xwe 18 heta 46 mehan wê berdewam bike. Kesê xandevan, kesê ku diherin mektebê ew di navê du salan de kanin va şeş mehana erkê xwe pêk bînin. Lê hema niha tiştine din jî wê pêşerojê derkevin. Ew kesê bi emr mezin ên temenê wan mabênê 35 heta 45 wê di hindir saziyan de di hindir wek dibên komîte di hindir tiştê xizmetê wê ewana parastinê bikin ev ciwan jî wê di xetê yekemîn ji bo parastina sînorê kantonê Kobanî bikin. Ji ber ev qanûnê ku derketî ji bo parastina rewa ji bo parastina xelkê Kobanî ji bo parastina vê herêmê li hemû cîhanê heye yanî kîjan dewletê tu bixwazî li Avustralya jî heye parastin ji Finlanda jî heye li Swîsre jî heye ew her kesê hanê ji bo ku erkê xwe ji bo ku kanibê hemwelatiyên ku jiyan û mafê xwe kanibê bistîne divê erkekî xwe yî damîr jî rabe ji bo parastinê. Ji ber ji ber wê jî ev qanûnsazî ku dênî hatibû derketin di hindir meclisa qanûnsazî de hate erêkirin û û derbas bû di halî pratîk de jî nêzik jî wê em dibêjin lewayeh nederkevin ê tenfîzî ê di halî pratîk de wê werin bêlekirin di hêlê heyeta parastin û meclisa eskerî wê gî bêle bibe ku çawa wê pratîk be. Rast em li zor welatan heye lê ne îcbarî ye. Baş e eger bê û hin kes beşdar nebin gelo wê bêne cezakirin? Eger erê wê cezayên wan çi be? Yanî Kek Mustafa niha 188 dewletan ji 188 dewlet 112 dewlet ev qanûnê hanê ku ji bo parastinê heye. Yanî dervayî wê ev 80 ê mayî jî zate wek dibin bi tikanî bê bê îlzam herî lê hema di 112 dewletan de ew meseleyê îlzamî heye. Ê ku nere qanûnek heye qanûn uqubat eskerî ye ev ê berê ku em li hundir yanî ê ku ne muxalifê peymana civakî bê aqdil îctîmaî bê zatê wê mualece bibe dirî mehkema eskerî re li ser wî esasî jî wê yanî muxalefa wî xirama wî çi be wê derbas bibe ceza wî çi be lê ez pê ez bawer nakim ku kes vê tiştî wek dibên refd bike yan qebûl neke ji ber miletê Kobanî bê qanûn jî Li kêlekê yekîniyên parastina li kêlekê zarokê xwe derdikeve ji bo parastina wê. Ji ber wê jî em bi hêvî ne û bawerî me pê heye ku ev qanûna wê pêk bê. Bê ku astengî jê re derkevin. Baş e kekê Enwer zor kes rexnan li we dikin, rexnan li desteya rêveber ya kantonên Kobanê dikin û dibên win kesên rewşenbîr, siyasetmedar digirin, rê nadine dengê azad û her kesî li dijî siyaseta we bê tê girtin bo nimûne we rê neda Radyo Arta FM dest bi weşanên xwe bike li herêma Kobanê li bajarê Kobanê bîr û baweriya we li ser vê yekê çi ye? A kek Mustafa yanî li her dewletê ez texmîn dikim qanûnek heye. Li her dewletê hemwelatiyê vê qanûnê rêz digirin û vê qanûnê wek dibên îhtîram dikin. Divê em jî wek rêvebiriya kantonê Kobanî qanûne hene em jî dixwazin her kes em berve muesesata darin, berve saziyan darin. Di halî pratîk de em naxwazin wek tiştekî tevlihev be. Mafê ev kesên hemwelatî ku werin li vê derê karê xwe, xebatê xwe, erkê xwe, Wek dibên mafê wan e rojnamevanî çi heye wê bikin lê hema li vê derê ji bo ku em tevlihevî çênekin yanî qanûnek hatî derxistine ew qanûna te got Arta FM Arta FM yanî di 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 pêşerojê de jî berê jî me got kanibê qanûnê gor derketî ew jî lîsteyê xwe pelgê xwe wesayêqê xwe Çi tiştê hene teqdîme vê komîteyê hanê ragihandinê bike li ser wê esasî jî wê ruxset derkeve wê kar bike. Hema di alî rojnamevan de berê jî me gotiye her kesî dixwaze derbasa kantonê Kobanî bibe saziyê me bi hemû beşê xwe vekirîne bi hemû beşê xwe saziyê me qapî xwe ji wan re vekirîne ew karin werin kantonê Kobanî bibin bi çavê xwe bibînin belkî tê de kêmasî hebe belkî tê de qusûr hebe belkî tê de netemambûn hebe lê em bi hêvîne di hêlê hatinê de di hêlê ku ewana wek Sey ew ê xwe mulahazeyê xwe, tîbînî xwe bê li bikin, em jî gor wê em karibin pêşketinê di rêvebirî kin, pêşketinê di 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 xweseriya demokratîk a kantona Kobanî ku heye, kêmasî ku heye em bi hev re temam bikin, lê hema di halî astengiyan de em bi xwe wek rayedarekî di hundir kantonê Kobanî de em dibêjin her kesî dixwaze derbasa kantonê Kobanî bibe ji bo ku nûçan bi rastî neqil bike xwepî me û sazî me ji wan re vekirine. Hema ji bo ku ey rojnamevan karê xwe bike divê serdanê cî ragihandinê xwe bêva ez li vê derê me ji bo parastina wî ji bo ku em kanibin derfetê dest me de hey em ji wan re pêşkêş bikin. Pêwendiya we tev partiyên din a Kurd yên Rojava bi taybetî Encumena Niştimaniya Kurdên Sûriyê çawa ye ku bi taybetî li demekî wekî nihayî nazik ku gelê Kurd tê de derbas dibe, gelo tu nebê dem hatiye ku partiyên Kurd yên Rojava bercewendiya netewî bidin ser bercewendiyên hizbî? Yanî Kek Mistefa mexabin yanî rewşê Kobanî tê de derbas dibe rewşekî herî xeter e, herî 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 tirs li ser heye. Ji ber wê jî hevalên me yanî hevalên me li Encûmena Gel serdanê Encûmena Niştimanî kirin ji bo vê rewşê ku kanibin hev re bimeşin. Lê mexabin Encûmena Niştimanî girêdayê Îtîlafê. Îtîlafê heta dema hîro nikan bû belevokek derxiste li ser DAIŞ ku hino va qetliamê ku tê çêkirin, va xortê ku tên şerjêkirin, va avê ku şeş meh Heft meh li ser kantonê Kobanî hatî qutkirin, li ser zarokan hatî qutkirin. Ev kerebê ku heşt meh hatî qutkirin, ev xwarin û xwarin û derman hatî qutkirine. Yanî heta niha îtîlafê nikan bûyî belevokek ji bo hîsarê, ji bo dorbêjkirinê derxista. Ji ber wê jî encûman wek dibên bêdeng maye ji ber ku ortaxê îtîlafê ye. Mexabin ew jî wek rehekî welatparêzî, rehekî kurdiyetî heta niha negihîştî wê astê ku xutûret li ser Kobanî heye wek tê hesibandin temsîlê îtîlafê li hundir kantona Kobanî ne temsîlê Kurdan li hundir kantona Kobanî temsîliya îtîlafê li hundir kantona Kobanî dike ji ber wê jî nikanbû ti gav bavêtana heta gavên yanî ku bê ev piştgiriyên zarokê Kobanî ji hember va DAIŞana nikanbû bi şeklekî aşkere bigota nikanbû bi şeklekî aşkere bigota em li hember DAIŞ û li kêlekê zarokê xwe. Ji ber wê jî mexabin negihîştine wê astê lê hema hevalên me di hundir kantona Kobanî û rayedarên kantona Kobanî, rêvebirî kantona Kobanî bi erkê xwe yê welatparêzî, bi erkê xwe yî ê ê parastinê temam radibe em bi hêvî ne pêşerojê ev meclisa ê niştimanî xwe vegerîne û û daîn standinê xwe bi îtîlafê re bê li bike li ser esasî ino Kobanî xeter e divê kurdiyetî xwedî derkeve divê dev ji îtîlafê berde ji bo berjewendî gelî kurd ji ber ku em niha di merhelata herî hesas û xeter de ne. Serokê Desteya Rêveber ya Kantonên Kobanê Berêz Enwer Mislim ji bajarê Kobanê zor spas bo dem û beşdariya te li vê hevpeyvînê em serkeftinê bo karê we daxwaz dikin. Eger hezekî tiştekî din li dawiya hevpeyvînê bo Kurdê me Australya û derva bêjî fermo. Yanî kek Mustafa tiştê em dibêjin bira dilê we rehet be xelkên Kobanî bi hemû beşê xwe hemû beşê xwe bi hemû civakê bi hemû saziyê xwe li kêlekê yekîniyên parastina gel. Parastina îrada Kurdî dike, parastina îrada Kurdistanî dike, parastina îrada însaniyetî ji bo wekhevî, ji bo Sûriyeke pêşeroj. Ji bira dilê we rehet be lê hema em li vê derê bang û wek dibên derbeke din bangewazî dikin her kesekî welatparêz divê piştgiriyên Kobanî bike, divê destekê bide Kobanî ji ber Kobanî bî sembola berxwedanê, Kobanî bî sembola îrada gelî Kurd e ji ber wê jî hêvî me hene ku her kesî welatparêz li kêlekê bisekine ev azadî û xweserî kutî dest me em naxwazin berdin ji ber dîrokê sedan sal e em tim mane kole tim bi me xapandine tim em xapiyane û tim jî me eskerî ji bo xeyrî xwe kiriye ji ber wê jî em bi hêvî ne ku xelkê me li derva hemû beşên Kurdistanî hemû Kurdê me li derva kanibin piştgirî Kurdê Kobanî bike piştgiriyên kantonê Kobanî bike ji bo ku em bigin armancê xwe di hundir Sûriyeke demokratîk Sûriyeke hemû netew tê de jiyan bikin hemû ol tê de jiyan bikin bi şeklekî wekhevî. Gudên Birîz wek guhdare pêvîna tev Serokê Desteya Rêveber ya Kantonên Kobanê Parêzer Enwer Mislim kir ku ew ji bajarê Kobanê tev me bû ser xeta telefonê. Niha jê we hunermend Şeyda û Mirovayetî. Eger awaz nekin qêrî Eger welat ji kolana bike şermî Eger helbest eger awaz nekin qêrî Eger welat ji kolana Gudên Birîzem berdewam li pêşkêşkirinî bernameyê Kurdî ji Radya 2000 FM li Sydney Australya. Ger perçevê rojhilat û rojavayê.